Roj baş. Ez Doktor Bextiyar ji Kobanê. Hîro yekê meha rojî ye. Rojî li welatê me atmosferekî xwe yê taybet heye çi ji milê wî olî û çi ji milê pêdiviyên jiyanê. Mixabin dorpêç jî nêzî mehekê didûme bi her awayî. Çi ji milê sotemeniyê, çi ji milê elektrîkê, çi ji milê avê, bi her hal ji milê psîkolojî ê ku bandor dike. Jimara penaberên ji gundewarên Kobanê çi ji rojhilatê Kobanê û ji başûrê Kobanê hîn ew jimarayê hîn di di dibistanan û di dezgehxaneyên dewletê de dimînin di rewşekî gelekî ne baş de di warê sotemenî û sermayê û her wiha demsal jî zivistan e û sar e. Çi rêkeftinên siyasî ku hatibûn belavkirin heta vê gavê di pratîkê de neketine pratîkê, hîn gundewar bi awakî Direkt leşkerên dewletê tê dane, milet newerin vegirin malê xwe, malê wan talan bûne. Bi her hal saziyên navdewletî ê ku li ser mafê mirovan sekinin bi erkê xwe yî bi protsentên mezin ranebûne û dewletên ku di bin bandora wan de ev rêkeftin çêbûbûn mixabin heta vê gavê bi erkê xwe ranebûne. Bang ew e ku di demeke herî nêz de ev dorpêca ji ser Kobaniyê rabe û herî kêm ev miletê bi sedan hezaran, 100,000 penaber hê di dibistana de cî digirin vê zivistanê ku bi aramî û silametî vegerin malên xwe.